Em ê niha bêne ser mesela daristanên derdora Şirnexê. Talankirina wan daristanan di van salên dûr û dirêj yên şer de her berdewam bûye. Derveyî Baroya Şirnexê zêde kesî jî bi rastî ji xwe re nekire xem. Komîsyona Jîngehê ya Baroya Şirnexê li hemberî wê talana li gundên Silopiyayê niha çû giliyek tomar kir. Berdevkê Komîsyona Jîngehê ya Baroya Şirnexê ji Rûdawê re gotiye, Ev 5 sal in li Şirnexê daristan tê birîn, ew ê êdî vê mijarê bikînin parlamento û Serokkomariya Tirkiyê. Baroya Şirnexê doh li hemberî birîna darên gundên Bilika, Silib û Cilbiya yên ser bi navçeya Silopiyayê ve li cem dozgeriyê gilî jî tomar kir. Di gilînameyê de behsa çend xalên girîng yên yasayî û peymanên navnetewî ji bo parastina daristanan hatiye kirin. Komîsyonê daxwaz kiriye berpirsên sereke yên birîna daran, kesên ku vî karî dikin û yên ku piştgiriyê didine wan jî têkevin ber lêpirsînê. Berdevkê Komîsyona Jîngehê yê Baroya Şirnexê parêzer Fadil Tay ji Rûdawê re gotiye, beşek axiviye û beşek ji dîmenên birîna daran jî ji Rûdawê re şandine. Belê, daxuyaniya baroyê aliyekî meselê eşkere dike, aliyekî wê din jî heye ku parlamenterê AK Partî yê Şirnexê pê re mijûl bûye, li ser rawestiyaye û dibêje me encam jî bi dest xistiye, heta radeyekê mesele hatiye çareserkirin. Birêz Arslan Tatar parlamenterê AK Partî yê Şirnexê niha mêvanê me ye ji Şirnexê. Dem baş birêz Tatar, tu bi xêr hatî Rûdawê. Dem baş, roj baş bitin, hûn çawa nîn, hûn baş in Baş in, saxiya we gelekî spas. Babeta we re teşekkür hewe dikim, duyarliga hewe. Gelekî spas ji bo we jî. Mesela me mesela daristana ye, birîna dar û berên derdora Şirnexê ye, hûn meselê ji nêzîk ve dizanin, we şopandiye, we kar li ser kiriye. Ev çi mesele ye, tu jî dikarî ji aliyê xwe ve ji me re bibêjî, ji ber baro daxuyaniyeke wê heye hinek tiştan eşkere dike. Hûn di vê derbarê de çi dibêjin? Mesela van daran de Çiyayê Cûdî, Gabar, Besta Dereler ve çend sal e vê bölge de güvenlik sorunu hebû. Ew bölge Gabar, Cûdî, Besta Dereler, Qato no hemî bîne kolên iskerî. Güvenlik amaçlı ji ber wî zemanî dal birîn. Rast e. Yani derdora wan kalekolan, kalekolê ku ava dikirin, divî bû dar bêne birîn. Çi qasî bêne birîn, sînorek jê re danîbûn yanî çend metre? Sınır danîbî, têra güvenlik amaçlı danîbî. Ji beriya sê meha ez û Tarım Bakanî em çûn Şirnex. Min got Tarım Bakanî, min got artı, elhamdulillah. Ama îro behsa xweşiyê dikîn, biratiyê dikîn, huzûrê dikîn, terörsüz Türkiye dikîn. Artık güvenlik diye bir şey nemaye. Lazım tê ji vê saetê pî ve darbirîn bê sekinandin. Bakan Bey wê dê emir da Walî Bey, da yetkiliyên wê dê ku lazim tê vê saetê pî ve dar neyên birîn. Heta sınırê me û Sêrtê heve, milê Osyan. Li wê dê ji birîn hebî bar bike xebata me de li wê dê ji me sekinan. Îro elhamdulillah darbirîn nîne te. Birêz Tatar, ez ê gotina we bibirim. Kî wan daran dibire? Eskerî dibire yan qorucî dibirin? Dibêjin qorucî ne, gundparêz in, rast e? Nexê ev tişta dibîjin ile xeletî, başqe bin alî dî ew xeletî ye. Ew zemanê qorucî çûn wa çiya güvenliga wê de standin, hingê kesê nelkarî biçi we da. Xweşika min. Yani qorucî bi xwe diçûn, qorucî dikarîbûn biçin. Qorucî, eskerî, ormanê îhalel kirin, gotin ev qes sınırê me, lazim tê ji be güvenlik amaçlı, em va dara bibirin. Çi dikin ji wa dara birêz Tatar difiroşin? Ji xwe re li bin firoşin, belê îhalel kirin ji Orman Bakanlığı, ji Orman Müdürlüğü. En son piştî ez û Bakan Bey çûyîn wê dê, ew darên ji beriya çend sala birîn mayîn wê dê, mayîn wê dê, ew dar ji niho min dane sekinandine nahê li bikişin. Ev dîmenê ku niha em dibînin çi ne wê demê birêz Tatar, kamyonê barkirîne dibin? Ew yê kevn e. Berê hatine birîn? Ew ji berê hatîne birî, niho jî ji berê de ew darên hatî birîn hemî li wê dê ne, en son me li wê dê ew jî dane sekinandin. Belê. Niho elhemdullah vê baweriyê bînin Şirnex elhemdullah niyeta me xizmeta însanê me ye. Niyeta me hizûra bêlga me ye. Çi tişta edaletsizî, heqsizî li wê bêlgê de hebe, bawer bikin destê xwe gerekirse ez ê li masî jî bidim, gerekirse ez ê destê xwe jî bişkênim. Belê. Be vî miletî em hatîne vê dê xizmeta miletê xwe bikîn. Bila kes vî ti vê tiştên alî dî ve nebidin. Îro em li bijî ne, ez teşekküriyê dikim ez qenala hewe de çalışmên hewe de ez teşekkürê Recep Tayyip Erdoğan dike, ez Devlet Bahçeli dike, em minnetê doymiş dikî, îro sorumluluğa mezin da me hemiya lazim te em vê sorumluğa xwe bizanîn, îro pî ve hêdî xwe nerijî, em hemî birayê hevîn, em hemî mirovê hevîn, em hemî yek dewletîn, em hemî yek bayraqîn, em hemî yek vîcudîn. Belê birêz Tatar. Belê. Belê birêz. Em xwe li tiştê bikîn xweyî, Biraqin ya dar û birînê em ne têlim dara bibirin, ne ez têli edaletsizî ji li wê bêlgê de bibitin. Yanî hûn Heta ev görevce min e. Belê, hûn dibêjin ev darê ku niha têne barkirin berê hatine birîn. Vê dema dawî vê dema dawî tu dar nehatine birîn. Ceze ceze li ser heye meselen yek niha dara bibire cezeyê wê heye? Cezayê wê min gotiye orman bexanî. Bu milletin bir bu bölgenin bir vekili olarak. Min gotiye Şırnak valisi. Belê. Şırnak'ın vekili olarak. Bu saatten sonra bir ağacı kesenin cezası Bi Kurdî birêz Tatar ji kerema xwe re. Belê. Bak bir trilyon para demiştim ben bunu uyguluyorum. Bi Kurdî birêz Tatar ji kerema xwe re. Min gotiye darbirîn hebitin min gotiye Orman Bakanî min gotiye Valiyê Şirnex Darbirîn karşılık cezasiya wê trilyonek pere. Ev gotina min e, ne ya resmî qeyda. Wê kî vê meselen çavdêriyê bike, wê kî kontrol bike, denetim bike ku dar nayêne birîn? Valî Bey'in bünyesi, Valî Bey, jandarma, emniyet, orman teşkilatımız hep hemî jî gözetima we de ne, darbirîn kesinlikle bölga me de ne heye, ne em têlî bibijin. Ji îro û pê ve êdî hûn piştrast dikin ku wê ew dar neyêne birîn û wê nebin, nefiroşin, nekin meseleyeke bazirganî û qezencê. Înşallah eynûn welî ye û xebata me û taqîba min de ye ji heftalix de bên taqîbê ez taqîb dikim. Vê seherê ji min Orman Bakanî axiftiye, min Walî Bey axiftiye, min taqîb kiriye. Darbirîn bêrga min de tune. Kesinlikle Şirnex bölgesî de ne. Belê. Belê. Birêz Tatar ez ê pirsekê li ser pêvajoyê jî bikim. We behsa biratî û lihevkirinê kir. Li Şirnexê niha xelk çawa berê xwe dine vê mesela pêvajoyê, çareseriyê? Bi hêvî ne ku êdî ev pirs were çareserkirin, şer nemîne? Xweşika min ve 40 sal e Me însanên Kurd me çavê xwe vel nekir. Em hemî mayîn, em ji gundê xwe talan birîn, em ji memleketê xwe talan birîn. Tengiya me vê bêlgê dîtî ti kesê nedîtiye Xwedê neyînî serê kesê jî. Ev tişta îro hatî gotkirin lazim tê em miletê Kurd hemî destê xwe gewdê xwe bêxîn bin berî ve em bîjî hêdî bila zarên me neyê kuştin, Bila xweşî bi, em hemî birayê hev în, miletê me ji ji vê tiştê re zaf kêfxweş. Gelekî spas birêz Arslan Tatar, parlamenterê AK Partiyê Şirnexê, te dema xwe da me, tu mêvanê me bû zor zor spas.